سرکردایەکی ئەنجومەنە سووریا دموکراتیک دەبێژە چەکدارên Sûriya Demokratîk wê bibin beşek ji artişa rejîma Sûriyê û dibêje danûstandinên wan bi rejîmê re derbarê rêveberiyên xwecehî ne. Riyad Dirar hevserokê Encumena Sûriya Demokratîk ya ser peyedê ve di hevdîtinekê de li gel Rojnameya Alwatan ya ser rejîmê ve derbarê civîn û danûstandinên wan bi rejîmê re got. Gereke din ya civînan hatiye darxistin û ew guftugû tekezî li ser têgeha rêveberiya xwecehî û egera beşdariya Encumena Sûriya Demokratîk di wan rêveberiyan de ku biryare di mehêbê de helbijartinên rejîmê yên rêveberiyên xwecehî werin li darxistin. Herwiha dîtina wan ji bo bîrokaya nenavendiyê. Dirar herwiha got çekdarên Sûriya Demokratîk wê bibin beşek ji artişa Sûriyê ku berevaniyê diber sînor û dozên wê de dike. Ji derên taybet eşkere kiribûn ku şanda peyedê ya duyem ku serdana Şamê kiribû ji aliyê rejîmê ve hate derkirin û bi balafireke kel û pelan û bi navbênkariya Rûsyê ji bo Qamişlo hatin vegerandin. Tevî ku peyedê behsa gereke duyem ya civînan bi rejîmê re dike, lê ta niha rejîm bi fermî behsa wan danûstandinan û civînan nekiriye. Hevdemê wê yekê li gundewarên Helebê rejîm û çekdarên Sûriya Demokratîk ketine diliv û tevgerê û hemahangiyê de ji bo şerê grûpên çekdar yên opozisyona Sûriyê.